Armanca kobûna me vê derê ev e piştî belkî heft salan e cara yekemîn e konferansek ya Navenda Çand û Hunerî ya Mexmûr tê kirin ev jî serî de ji yanî hevserokatiya meclisê û hemû saziyê û em spasiya xwe dikê ku piştî demekê ku me karî em konferansekê bikê. Ev konferans bibe Hêviya tekoşînekê hîn zêdetir di aliyê hunerî de ji bo gelê wargehê û hemû endamên Navenda Çand û Hunerê ya Mexmûrê li wan jî pîroz dikîn. Tam hevala kîn namede bê em dest bi xwendina perspektîfê bikîn. Perspektîfê Rêber Apo, Çand nasnameya mirov e. Tenê di mirovan de taybetmendiya tiştên heyberî yên di xwezayê, veguhertin li gorî pêdiviyên xwe rêkûpêkkirin û tiştên nû afirandin heye. Mînak ti zindiyekî nikare wekî mirovan kêşî keştî çê bike. Tiştek wiha li xwezayê pêk nehatiye. Ji ber vê yekê tiştên ku mirov çê kirî re em dibêjin çand. Li ser rûyê erdê kevir heye, lê xaniyên ji keviran nîne. Mih û bizin hene, lê mast mast nîne. Herî heye, lê cil û berg nîne. Deng heye, lê muzîk nîne. Xweşikbûn heye, lê peyker nîne, wêne nîne. Van hemûyan mirov çê dike. Çand, afirêndeya ku di encamê van hemû pêvajoyan de çalakiya mirov ku ji van encaman re bûye sedem. Ji bo çaremîn konferansa Navenda Çand û Hunera Mexmûrê. Ev meh ji Bihara Azadiya Jinê ji heştê Adarê re dayiktiyê dike. Newrozbûna gelê têkoşer û hefteya qehremantiyê diyar diyarî me dike. Ev meh dergoşa vejînê ahenga huner û mizgîniya jiyaneke watedar û azad e. Rewşa Rêbertî wê were nirxandin. Niha maf bidin hevalan yê ku bixwazibe rewşa Rêbertî binirxîne. Hem rewşa Rêbertî li gel rewşa siyasî. Însanê ku bîje çand çi ye, hebûna xwe înkar dike. Çimku nasnama me çanda me ye. Heger çanda me nebe civakeke bê çand be, bê nasname ye. Gerek ji her tiştî em bi bala xwe bidin çandê. Mesela ewadiya komînan dest pê kiriye. Ev komîn ev komîn ji çandê hatiye destpêkirin. Komîn ne ji şerve hatiye ji we. Çengê çandê yê mezin yê komînê mezin çand e. Bingehê komînê mezin çand e. Hema dema de rojava entegrasyonê kê dê de hevdanê entegrasyonê pêk tên di navbera hikûmeta Şamê û Rojavayê de. Ji em dixwazî entegrasyona û pozîtîf entegrasyona. Mesela serokatî êş di roja ewilî ya pêvajoyê de tiştê got. Gam pozîtîf entegrasyon dixwazî. Mesela bi gorî xwe hêj bihêztir bixwîn, xwe hêj bi gorî pêş bixwîn, pêwîstiya me pozîtîf entegrasyonê heye. Bi yekitîgê heye. Destpêkê ji xwe em bêjîn kedekî hevalê me nîne li ber çava. Yanî tiştekî bê ked nîne. Em bêjî kes keda me nabîn tiştekî wisa ji niqatî zorakek biçik bide wê keda me bibînin. Ger cihekî de ked bê dayîn ne mimkîn e ku ew ked neyê dîtin. Careke din em dibêjin di wê hêvî û bariyê de ne ku ev konferans wê bibe wesîleya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo Mesa ciwanên Mexmûr û mesa jinên ciwan. Spas dikin. Wek taybet aliyê jin de mesela girseyekê 20-25 jinên ku nava çand û huner de ked wan heye taybet ser tevahî jinan yanî kedekê jinan jî berjûçavkê di nava van xebatên çandê de jî diyar heye. Rêgez, Yek, Rêber Apo rêberê Konfederalîzma Demokratîk dibîne. Du, Azadiya fizîkî ya Rêber Apo dike navenda hemû xebatên xwe. Sê, Komîteya Çandê xwe li ser bingehê paradîgma demokratîk, ekolojî û azadiya jinê xwe bi rêxistin dike. Bi vî awayî tevl dibe bila dest xwe rake. Tamam. Tu disiplînê. Nav heval dikarin nav bidin em ê bêxin deng. Kî? Şevket Nêrwehî. Giştî ya nêzîk e. Tamam abi dênin. Viyan. Ve demê Mihemed Mijînî û Şevket û Viyan weke desta disiplînê ya navenda çand û huner hatine hilbijartin em serkeftinê ji we re dixwazin. Destpêkê de çaremîn Konferansa Navenda Çand û Hunera Mexmûrê li Mîmar Azadî Rêber Apo li Wargeha Şehîd Rustem Cûdî pîroz dikin. Bi rastî jî piştî yanî bi salan konferansek wisa li darêxistin cihê keyfxweşî û şanaziyê ye. Em jî weke endamekî Saziya Çand û Hunerê ya Mexmûrê yanî pir keyfxweş in ku di vê konferansê de cihê xwe digirin. Vê boneyê em tevahî şehîdên ku di vê oxira azadiyê de yanî şehîd ketîn, bedel dayîn, ked dayîn. Em bi bîr tînin û bi rêzdarî bi mînetdarî bejna xwe li beramberî wê ditewînin. Ên daxwazên me ew e ku em hêj yanî hêj xwe pêş bêxin di alî çandê de, di alî hunerî de. Dema ku em dibêjin çand û huner em ne tenê alî yanî tenê an muzîk an beşek tenê bigire dest. Em teva yanî giştî behsa çandê ku ji dem berê ji bav û kalên me dayikên me ji me re hiştîn em wê çandê hîvî dikin ku berdewam bikin yanî xurttir û bihêztir bikin. Rastî jî dema ku Rêbertî di nava Yanî axiftinên xwe de nava nêrînên xwe de têne ser ziman. Destpêkê de behsa çand û huner dike ji ber ku yê ku bingehê civakê ava dike çand û huner e. Yê ku dike dihele ku yanî em bijî civakek xwe ser linga bigire. Yanî navê wê civakê heve de taybet çand û huner e ji ber ku pir girîngî ditê. Dema ku em berê xwe didinê ji xwe niha em di nava şerek de ne rastî. Ne tenê artiq şerê Kurdan yê dewletên din yanî şerê tevahî cîhanê ye. Yê taybet li ser yanî alî hunerî de li ser Kurdan tê kirin. Yanî dixwazin wan ji yanî zimanê wan dûr bikin yan ji cilûbergên wan ên Kurdî dûr bikin. Yanî wesa ku em bêjin pêş xistiye ku kapîtalîzm yanî êdî zarok bikarin ji cilûbergên xwe şer bikin. Yanî cilûbergên xwe înkar bikin, zimanê xwe înkar bikin. Em jî beramberî wê têkoşînek bidin meşandin. Em yanî zarokên xwe teşwîqî yanî vê şoreşê bikin. Yanî çanda wan bidin naskirin, cilûbergê wan bidin naskirin, girîngiya kurdbîne yanî girîngiya bi zimanê xwe axiftin çi ye wan bidin naskirin. Ser rêga ku Rêbertî ji me re dayîn, şehîdên me ji me re dayîn em ser wê rêyê berdewam bikin. Em disa dubare çaremin konferansa çanda Hunera Mexmûrê li tevahî gelê Kurd wargeşê Rûstem Cûdî pîroz dikin.